Dem baş şopdarê me yên hêja. Vê xeleka xwe de em ê li ser Meclisa Gel a Kantonên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bisekinin. Madeya 88an. Meclisa Gelan a Kantonê çi ye? Meclisa Gelan a Kantonê ya yekem, meclisek e ku di kantonan de nûnertiya gelan û komên civakî dike. Bi rola qanûnek çêkerî û çavdêriyê radibe û siyasetên giştî xêz dike. Her du salan carekê dewreyekê hilbijartinê çêdibe. Mekanîzma xebatên meclis û komîteya girêdayî wê biriya rêziknameyeke navxweyî tê diyarkirin. Ya duyem, meclis li gorî nifûs bi rêjeya 60 sedî ji nûnerên ku dengê gel tên hilbijartin, giştî bi dest xistine û 40 sedî jî ji endamên Meclisa Gelan di kantonê de ji nûnerên pêkhateyan etnîkî, olî, bawerî û çandî ku bi şefafî û demokratîk hatine hilbijartin, pêk tê. Her wekî hevserokên Meclisên Gel û Meclisa Rêveber a Bajêr jî tevlî wan dibin. Ev yek bi qanûna hilbijartin tê birêxistinkirin. Ya sêyem, piştî ragihandina encamên vebirî û dawiya wê bi 16 rojan li ser daxwaza Komîseriya Bilind a Hilbijartinan e. Civîna yekem a meclisê tê lidarxistin. Ji sisiyan du parên endaman amade dibin û civîn pêk tê. Eger civîna yekem ji ber kêmbûna hejmarê pêk neyê, hingî herî zêde di nava 15 rojan de wê civîn di rojeke guncaw de pêk bê. Eger 50 komî yek ji hejmara giştî ya endamên amade bibin, civîn pêk tê. Civîna Meclisa Gelan a yekê wê jin û mêrek rêveber bin. Yek ji wan wê ji endamê herî ciwan be û yek ji wan jî wê herî bi temen be. Di rûniştina pêşî de hevserokatî û dîwan tê hilbijartin. Piştî wê jî endamên meclisa sûn dixwin, eger rewşeke awarte nebe, civîn wê hemû vekirî bin û wê li gorî rêziknameyê pêk bên. Ya çara, di rewşên awarte de li ser daxwaza çareyeke endaman an jî li ser daxwaza dîwana hevserokatiya meclisê, dema dewreya Meclisa Gelan dikare ji bo şeş mehan were dirêjkirin. Dirêjkirin jî ji erêkirina sê paran du parên endamê meclisê dibe. Ya pêncan, endamên meclisê di tevahî dema xwe de xwedî mafê parzebendiyê ne. Ew jî ji bo ramanên xwe nayên lêpirsînkirin, pê destûra meclisê nabe di warê dadweriyê de bêne şopandin, ji bilî sûcekê ku şahid jê re hatibe kirin, hingî tenê dîwana meclisê tê agahdarkirin. Madeya 80 nehan. Erkê Meclisa Gelan a Kantonê. Ya yekem, siyaseta giştî datînin, projeyan nîqaş dike û biryarê di warê civakî, aborî, darayî, enerjî û ewlekariya hundir, perwerde, çand û ronakbîrî, jin û ciwan û hin mijarên din ê kantonê de dide. Ya duyem, bê ku destwerdan di kar û barên bajar de bike, biryar û qanûnê girêdayî kantonê bi cih tîne. Ya sêyem, ji bo ku çalakiyê meclisê were birêvebirin û birêxistinkirin, hevserokatiya dîwanê û çar alîkariyên wê hildibijêre. Ya çaran, meclis li ser bingeha komîteyê kar dike, biriya komîteya xwe çalakiyên meclisa rêveber dişopîne û serpiştiya wan dike û rapora xwe pêşkêşî meclisê dike. Ya pêncan, hevserokatiya meclisa rêveber bi rêjeyan ji sisiyan bi duduwan hildibijêre û ji bo diyarkirina desteya meclisa rêveber erkdar dike. Bi rêjeya 50 komî yek ji hejmara dengê meclisê bawerî ji bo endamên meclisa rêveber tê dayîn. Dema endamên meclisa rêveber werin diyarkirin, divê nûnertiya adilane yan pêkhateyên etnîkî û olî li ber çava were girtin. Divê rêjeya jinê di meclisa rêveber de 50 sedî be. Li gorî qanûnê heqê wê heye ku desteya rêveber a meclisê an jî yek ji endamên wê qebûl neke. Ya şeşan, rêveberiya ewlekariya hundir ya ku navê wan ji hêla saziyên ewlekariyê hundir ve hatin pêşniyarkirin erê dike û serpiştiya çalakiyên wê dike. Ya heftan, fermandarên hêzê parastina civakî ku navê wan ji hêla fermandarên hêzên parastina civakî ve hatine pêşniyarkirin erê dike û raporê wan yên asayî ji bo Meclisa Kantonê pêşkêş dike. Ya heştan, hevserokên Meclisa Edaletê ya Kantonê ku navê wan ji hêla Meclisa Edaletê ve hatine pêşniyarkirin erê dike. Ya nehan, di kantonê de qanûnan çêdike û wan saz dike. Ya dehan, budceya giştî ya kantonê bi peşdarî meclisên bajaran nîqaş dike û diyar dike. Ya yazdan, siyaseta giştî û plansaziyên pêşxistina kantonê diyar dike. A duazdan, eger pêwistî pê hebe yan jî Meclisa Edaletê pêşniyar bike, dikare li kantonê efweya giştî ji bo sûcan bikeve çarçoveya heqê wê de erê bike. Ya sêzdan, li gorî rêziknameya navxweyî kar dike. Madeya notî. Meclisa Rêveber a Kantonê ya yekem ew şaxê pêkanîn û cîbicîkar ê kantonê ye. Biryarên Meclisa Gelan û biryarên dadweriyê edaletê pêk tînin. Raporên çalakiya xwe bi rengekî asayî ji Meclisa Gelan a Kantonê re pêşkêş dike. Ya duyem, ji hevserokên Meclisa Rêveber û cîgerên wan, hevserokên desteyan û hevserokên Meclisa Rêveber ên bajaran pêk tê. Ya sêyem, li ser bingeha desteyên rêveber xwe birêxistin dike û li gorî vê hêza xwe ya rêveber kolektîf xwe saz dike. Ya çaran, her desteyek li gorî pêwîstiya çalakiyên wî ji hevserokatî û hejmareke têrker a endaman pêk tê. Ya pêncan, piştî avakirina Meclisa Rêveber û wergirtina wê dengê baweriyê, biriya daxuyaniyeke bernameya xebatên wê ya dema bê diyar dibe. Ew jî di tevahiya dema xwe ya ji aliyê Meclisa Gelan a Kantonê ve hatiye pesindikirin, neçar e ku wê bernameyê pêk bîne. Em gihaştin dawiya xeleka xwe, bîr nekin me bişopînin, bimînin nava xêr û xweşiyê de.